Pkk, PYD û rêxistinên bi ser wan ve diravandina zarokên jêr 18 salî û leşkerkirina wan li Rojavayê Kurdistanê berdewam in û bi taybet rêxistina ciwanên şoreşgeriyên bi ser PKK ve berdewam zarokên jêr 18 salî li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê direvîne û wan tevlî şer dike û beşek ji wan jî dişîne Qendîlê. Rêbaz News diyardeya revandina zarokên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê li ser destê çekdar û rêxistinên PKK û PYD ji nêzîk ve dişopîne û navê bi dehan zarokên revandî belge kiriye. Tenê di vê dawiyê de 10 zarok ji bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li ser destê rêxistinên navborî hatine revandin. Tenê sê ji wan vegeriyane nava malbatên xwe û heftê din jî ta weke niha çarenivîsa wan nediyar e. Navên bi dest Rêbaz News ketine ev e. Fehid Misto ji dayikbûyê 25 Eylûna sala 2005 an e. Ji gundê Girdê yê Kobanê di 4 Eylûna 2021 de hatiye revandin. Dana Îmad Silêman ji dayikbûya sala 2006 an e. Di 26 Tebaxa 2021 de li bajarê Qamişlo hatiye revandin. Mihemed İbrahîm Caro ji dayikbûyê sala 2005 an e ji gundê Aşka Rojavayê Efrînê û derbederî bajarê Qamişlo bibû û di 21 Tebaxa sala 2021 de li pêşersaziya Qamişlo hatiye revandin. Kawa Birîm û Ciwan Hebeş yên 16 salî ji derbederên Efrînê di 19 Tebaxa 2021 de li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê hatine revandin. Ehid Emîn Ebdulxenî 16 salî ji pêkhateya Ereb ji taxa Elteya bajarê Qamişlo hatiye revandin. Fatma İdrîs Nehsan ji gundê Qoşmayê Efrînê û koçber di kampên Şehbayê de di 20 Tebaxa sala 2021 de hate revandin. Lê piştî banga bavê wê Fatma serbest hate berdan. Ehmed Ebdulbaqî Remo ji dayikbûyê sala 2005 an di 12 Tebaxa sala 2021 de hat revandin. Lê piştî daxwaza berdewam ji vegera wî ji aliyê malbata wî û fişara ragihandinê ew serbest hate berdan. Sîma Vel Usman ji dayikbûya sala 2008 an e. Di nehê Tebaxa 2021 de li Qamişlo hate revandin. Ew jî piştî dema Kurd ji revandina wê serbest hate berdan. Wael Ednan İbrahîm ji dayikbûyê sala 2007 an di 24 Tîrmeha 2021 de li Qamişlo hatiye revandin. Ji bilî van deh navên di vê dawiyê de hatîn revandin, malbata Dilêr Mihemed Sedîq ji dayikbûyê sala 1996 an e. Bangek belav kir û tê de got ku di 19 Tebaxa sala 2014 de Dilêr wenda bûye û bê ser û şûn e. Lê gorî zanyariyên Rêbaz News li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê jî ku piraniya wê Kurd in. Di 19 meha borî de 23 zarok hatine revandin. Bi tenê navên ciwan û kawa hatine eşkere kirin. Ji bilî navên Rêbaz belgekirî hîna bi dehan navên zarokên revandî ji aliyê PYD û PKK ve ji ber sedemên cuda û bi taybet metirsî û gefên li malbata wan têne kirin. Nav û revandina zarokên xwe eşkere nakin. Berdewamiya revandina zarokan di demekî de tê ku serkirdeyên PYD li Rojavayê Kurdistanê rêkeftinek bi Neteweyên Yekgirtî re di sala 2019 de derbarê revandina zarokan imze kirine û her tim soza vegera zarokan ji bo malbatên wan didin. Lê tu pabendiyê bi rêkeftinê nayê kirin û ne jî sozê xwe bicî dikin. Û malbatên zarokan jî berdewam banga vegerandina zarokên xwe dikin. Û cadeya Kurdî û aliyên siyasî jî nerazîbûna xwe li ser vê diyardeyê didin xuya kirin ku bûye sedema valabûna Rojavayê Kurdistanê ji xelkê wê. Lê diyardeya revandina zarokên jêr 18 salî hîn jî berdewam dike.